لڤو tevgerên İsraîlê ji bo diristskirina bereyeke li dijî Îranê li ser astê navdewletî berdewam in û berpirsên İsraîl di daxuyaniyên xwe de behsa giringiya rûberûbûna hebûna Îranî li deverê dikin û ji alîkî din ve İsraîl di armanjkirina baregehên milîsên Îranî de berdewam e. Duh di dema seredana wî ji baregeha hevpeymaniya NATO re Serokê İsraîlê İshak Herzog li Brukselê daxwaz ji hevpeymaniya NATO kir ku rêbaza xwe li hember Îranê tundtir bike ji ber zêdekirina Îranê ji Rûsya re bi dronan di şerê Ukrayna de û serbar kir ku krîza Ukrayna sînor derbas kir û gefa Îranê gêştiye ber dergehê Ewropayê û got sawîra dûrbûnê berdewam nake û ji ber vê yekê pêwîst e NATO helwesteke bihêz beramber rejîma Îranî bistîne ku sizayên aborî û yasayî û siyasî her wiha bersiveke leşkerî ya bawerpêkirî li xwe bigire. İshak dibêje şerê hovane yê li Ukrayna bûye sedema krîzeke mirovî ya ku gefê li aramî û ewlekariya milyona mirov dike û em bi xemên xelkê Ukrayna re ne di beravaniya wan di ber mal û welatên xwe de. Ji aliyê xwe ve emîndarê giştî NATO Jens Stoltenberg ragihan ku wî û Serokê İsraîlê piştevaniya Ukrayna gengeşe kir û serbar kir xelkê Ukrayna bi qehremanî di ber welatê xwe de berevaniyê dike û NATO hevalbendên xwe di piştgiriya mafê wan di berevaniyê de berdewam in. Emîndarê giştî NATO diyar kir seredana Serokê İsraîl bû baregeha NATOyê nîşana hevkariya bihêz ya navbera hevpeymaniya NATO û İsraîl da ye. Her wiha Serokê İsraîl tekez kir ku wê her du alî rêkeftinekê îmza bikin ku hemahengiyê navbera İsraîl û NATO da di warên ewlekariya elektrînî, gefên esmanî û dronan û rûberûbûna krîzên wezeyê bihêztir bike. Her wiha İsraîl li ser zarê berpirsên xwe tekezî li ser giringiya rûberûbûna Îranê li Sûriyê kiribû û di vê derbarê de Serokwezîrê İsraîl Binyamîn Netanyahu di daxuyaniyekê de ragihand bû ku wê İsraîl bi hîz û tundî ji bo beravîtina hebûna Îranî ya leşkerî li Sûriyê raweste. Netanyahu serbar kir ku wê İsraîl bi şêweyekî tund şerê niyaza Îranî ya derbarê pêşxistina çekên otomî bi rêgayên cuda cuda û bi şêweyekî eşkere li pêş raya giştiya navdewletî bike û diyar kir ku dem hatiye ku İsraîl û Amerîka û welat nedin helwesteke yekgirtî ji bo rûberûbûna Îranê bistînin.